برای تماشاوانین هیجان هاجی برمال چم لبامایی demekin Portekav'e derkeç goji embejin serxeri be piroz ve çemistranan heval bermalın had civine de deklarasyonuk derket em duxazın jibo temaşavanın me cevhera ve deklarasyonu çi bu tukariş kelime xo basbike. Şerê qirkirinê çand û huner em bêjin faşîzma AKP û MHP ku ser civaka gelê Kurd de meşandin û îro hîn zêdetir ku ev şerê qirkirinê bi xıyaneta pêdekê yani Kurd be û ser civaka Kurd ser nirxên Kurd têne meşandin. Giranî ev her du mijarin û xeta me ya hunerî gerekçi be hem ber vî têkoşîna me gerekçi be. Ji bo vî bang hemû civakê tê kirin, bang ji bo hemû hunermend û rewşenbîra têne kirin, heman demê hunermendên internasyonal jî têne kirin. Ji ber ku rastî ev şerekê yani ser hebûyîna ne tenê Kurd ê civakan e jî yani bi mantıqekî yek dewlet yek netew şerekê qirkirinê ê nirxê gelan e jî encama vê civînê de jî rastî deklarasyonekî wisa dikare yani por encamên xurt bîne çima yani her hunermendek hem binêvî îmza xwe bavêje helwestê xwe diyar bike, nerazîbûyînê xwe diyar bike û bang li civakê bike. Ez bawer dikim ev ê bihêle ku şiyarbûyînekê jî di civakê de çêbe û di nav hunermenda de çêbe. Ji bo yekê bi vîna hunermenda zaten bi vîna tevgera çandê ev deklarasyon derket û ez giring dibînim ji bo yê ku bandora li civakê be jî gerek hemû hunermend rewşenbîr jî li dor wî kom bibin.